Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe xeleka me ya îro jî gotina me dibêje destek tenê çepka naxe. Gelo çi wateya vê gotinê? Niha jî em li bazara Dirbêsiyê ne, em ê ji welatiyên xwe bipirsin bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ya helo sala ser çava. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdulillah baş e. Em karin te nas bikin? Navê me Emîra Abdulbaqî Mihemed. Wey ser çava Emîra tu çawa yî rewşa te çilo yî baş? Wallah elhamdulillah baş e bira tu sax bi. Wey tu sax bi. Emîra gotinek me yî pêşiya heyî dibêje destek tenê çepka naxe. Ev gotin pêşiyê me gotin e yanî çi qesda wan ji vê gotinê dikare ji me re wilo menakê bide. Destek tenê çepka naxe. No qesda wan destek tenê çepka naxe wekî îro ez rabim karekî bikim ez tenê bim kar pir bi ez ê destek tenê çepka naxe. Yanî mere ne gelek bi ev kar xelas nabe. Meselen dawetek bi mere çêkê ne pir bin ev dawet bi ser kin nakeve. Yanî ez tenê nikarim bi ser xim. Elê pir bin heya alîm bikin ino ev dawet bi ser keve. Eza nefs şî ye. Wek şoreşa me îro destek tenê çepka naxe. Em milet giş ranebin ser piya em nikarin wê bi ser xin. Û spas. Yanî ger em alîkariya hevdû nekin ji xwe em nikarin bi ser bixin. Em nikarin bi ser xin. Gelekî spas saeta te xweş. Helo salên hele. Merheba. Ehlen serçava ehlen. Çawa yê? Sağ ol elhamdülillah baş. Çi halê tê rewşa te baş? Em baş in elhamdülillah saya xwe dixwaz. Sağ ol em karin te nas bikin. Ez Hemîd im, Hemîd Elî min ji vê de ji Dirbêsiyê me. Wey ser çava birayê Hemîd çawa yê rewşa te baş înşallah. Em baş in saya we dixwazin elhamdülillah. Birayê Hemîd gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibêje destek tenê çepka naxe. Ev çi mana vê gotinê ye? Destek tenê çepka naxe yanî yek bi tenê nikare tişkî bike û xuta me re bi tenê bê nikare bigihê tişkî. Xuta me re alîkarî bi hevdû re bê me re kare bigihê tiştê me re bixwaze. Yanî yek bi tenê ti carî tişkî nikare bike li halê xwe. Ev e. Ji xwe ana rewşa ana diqewime jî belkî her kesî bihîstî rewşek li Sûriyê diqewime yanî em dikarin ji te hema nas bikin jî ji xwe girêdayê vê gotinê wekî em bêjin mana wê yanî ji bona çi wan tê xwestin. Yanî divê me re alîkar bi hev re bê, miletê xwe re bê, me re bi hev re alîkar bivê, me re nahêlê ev xerabî bigihê kesî, wexta me re bi hev re bê. Me re ev xerabî dûr dixîne. Ev tiştê li cem me çêdibe me re kar docê wê bisekine, me re bigihê tiştê me re bixwaze. Gelekî spas, saeta te xweş. Ser çavê min ya ehlen we sehlen û bûye ser serê min hele. Merheba. Ser çava xwarê selamat. Çawa yî? Sax be elhamdulillah tu sax be. Em karê te nas bikin. Ser çava ez Mihemed im Mihemedê Sofî ji tir be. Wey ser çava birayê Mihemed halê te çî baş e? Baş e Xwedê ji te razî be tu sax be. Birayê Mihemed gotinek me pêşiya heye. Dibêje destek tenê çepka naxe. Destê tenê deng jê neyê. Yanî wexta ku mere hevdû negir û destê mere nebî yek, yek tenê nikare tişkî bike. Deng ji desta nayê. Deng ji desta nayê. Çepka yek tenê wê çer bike yanî. Lazim bi dest hevdû de ya mere yek be. Wê xurtî çê bibe, wê çê bibe werê. Hema dişê tenê deng jê neyê. Tenê e. Gelekî spas, saeta te xweş. Ser çava. Belê guhdarên hêja û delal ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina a ku îro em pê daketibûn. Ji xwe gotina me jî dibêje. Destek tenê çepka naxe. Wateya vê gotinê jî manê dide gelek tiştan ne. Di warên jiyanê de, di nava kar û xebatan de çi kar be, bêguman pêwîstî jêr gerek e û him jî alîkarî jêr gerek e. Dema ku mirov karekî dike, Çi mirov be hewcetî alîkariyê dibe. Wexta ku ew mirov bi tenê karekî dike, bêguman dibê destek tenê çepka nade. Ji ber wê ev gotin hatiye gotin û him jî ev gotin wateyeke wê kûrtir jî heye, balê dikişîne li ser girêdana ax û welat bi kesayet û mirovên ku li ser wê axê jiyan dike. Bêguman. Şervanên leşkerî hebin û him jî milet hebin yek bêy ê din. Çênabe, him jî nikarin parastina welatê xwe bikin. Şervan û him jî gel wekî di destan e, ew her du dest jî hewcedarî hev in. Wekî çilo di destên ku gi çepka dixin deng derdikeve, ew jî şervan jî û gel jî dema ku alîkariya hev dikin, têkiliyek û tensîqek di navbera wan de hebe, wê demê welatê xwe jî diparêzin û him jî destkeftiyên baş jî bi dest dixin. Ev bûn wateya vê gotinê guhdarê me li benda me bin hetanî gotinekî din, heta wê demê jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.